Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bîner û bawermendin hêja û delal, ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavin Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Ol û Jiyan dikin. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me di derhema werin em çanda alîkariyê di civakê de belav bikin. Ji bo xatirê ku em nas bikin mijara me çi ye? Mêvanê xeleka me heye. Mêvanê xeleka me Seydayê Hecî Elî Resûl, Serokê Encûmena Olî ya Serêkaniyê. Em jêr dibêjin Seydayê Elî Resûl, tu bi xêr hatî bernama me, bernama ol û jiyan. Xwedê ji we razî be, rehma Xwedê li dê û bavê we be. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdal es-salatu ve etemmu teslim ala seyyidil enbiyai vel murselin seyyidina Muhammedin ibnu Abdullah ve ala alihi ve ashabihi et-tayyibin et-tahirin ila yevmiddin. الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا بالإيمان وأنعم علينا بأنه جعلنا من أمة سيد الأنام سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وسهل أخلاقنا بالحلم. اللهم علمنا بما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. دەستپێکێ دێ ئەم گلکی شکراوە دکن کو ئەم کرن مێوانێ vê xeleka xwe pîroz û ev xeleka Xwedê Teala jê hez dike û pêxember jê hez kiriye û kîjan însanê Musulman jê hez dike ev xeleka wek me got mubadere û aliyê xêrê û di a du da jî hûn sax bin û rehma Xwedê li dê û bavê we be û Xwedê ji we razî be û saeta we xweş be û em cahizin înşeallah û kerem ke Seydayê Mela Elî. Ji xwe wek gote anî ziman Seyda mijara xeleka me di derhema werin em çanda alîkariyê di civakê de belav bikin. Ji xwe em gelekî kêfxweş in ku tu mêvanê me ye û ya dîtirê jî ku ez te em şirîkê yek navî ne. Her wiha te Seyda Elî Resûlî û ez jî Seyda Elî Resûl im. Lê em ji Xweda bêvîne ku îro bi me re alîkar bibe ku em bersivin xweş li gorî dilê beşdara em bînin ziman, her wiha xeleka me serkeftî derbas bibe di razîbûna Xweda û Resûlê Xweda de. Heşyarkirin Seydayê me. Heşyarkirin û zanebûn bi çi awayî rola xwe di mijara alîkariyê de dilîzin? Bismillahirrahmanirrahim. Seydayê me ji hikmeta Xwedê Teala Ezze we Cel, Xwedê Teala însan çêkiriye, mubadera xêrê xistiye, mubadera şerrê xistiye, pêr xuliqandiye heta rûya qiyametê wê bimîne. Fe em înşeallah em ê ser mubadera xêrê û mubadera alîkariyê û mubadera Ge em ê çilo vê heyatê derbas kin, em ê eserek baş li vê heyatê bihêlin. Ser te'lîmê, ser tesqîfê û ser perwerda ji me re lazim in gelekî. Seydayê me ev aqilê însan çêbûyê Xwedê Teala çêkiriyê perwerde jê re lazim e. Her aqilek û şifra wî heye. Xuta ge em dibêjin şifra wî heye bi perwerda ev aqil tê vekirin. Ge aqil hat vekirin dikeve riya rast. Ge ket riya rast xêrê ji kişar ji alemê gişî re dixwaze. Seydayê me însanê ge xêrê bixwaze û mubaderê xêrê bike ew însanaya ez dibêjim li gor nezera me dibêm El-mubaderatu daletil muslim. Maşaallah her bijî. El-mubaderatu daletil muslim. Eynema wecedeha wecede daletehu. Însanê Musulman. Daîmen mubadir e. Û însanê ne mubadir be di'tebire ew însanaya ke ne mewcûd e. Rast e cesedê wî mewcûd e û di nav me de ye welakin însanêk ne mubadir be ew însanaya e'malê wî tune. Û Xwedê Teala dibêje i'melû i'melû feseyerallahu amelekum ve rasûlehu wê bibîne Xwedê Teala dibîne Bisilman dibînin. Seydayê me însanê gi şêfra aqilî wî vebû û ew fetraya li cem wî çêbû daîmen wê têkev aliyê xêrê. Yanî heta Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje dibê el keyis men dane nefsehu we amele lima ba'del mewt. Çi mana ba'del mewt e? Yanî tu rabe emelê baş bike, emelê xêrê bike, mubadera bike ji bona rûya qiyametê xutak tê bê hesibandin. Seydayê me însanê gi li vê dinyê bieyîş û mubaderê neke û ned û nestîne, ew însaneya di'tebira hatiyê vê dinyê weba li ser vê dinyê. Lê ino Xwedê Teala em çêkirine û em kirine xelîfe em hatine vê heyatê dibê em tişkî biqedimînin. Ge me tiştek neqedimand çi Xwedê Teala we haşa lillah Xwedê Teala bi hacetê xwarin û vexwarin û raketina me yê. Seydayê me însan dibê daîmen mubadir be û daîmen dibê tiştê baş biqedimîne. Mubadere çi ye? Mubadere el-musabeqe, el-musaraa. Xêrê dibê çimî ji te derkeve. Ne tê bisekine heta yek bê ji te mubaderakê bixwaze. Na. Nefsa te dibê tu mubadir bê. Nefsa mubadir ji ku tê? Ji qelbê însan tê. Qelbê paqij, qelbê ge rehm tê de heye. Qelbê ge nerm bûye bi rehma Xwedê Teala dixwaze ev civakaya ava bibe. Kiş bi xêr, bi xweşî, wekhevî, edalet tê de hebe, her yek bigê heqê xwe, hurriyet hebe, azadî hebe. Ev mubaderana ji me re lazim in dirûrî û însanê bisilman wek me got ez dibêjim el mubaderetu daletil muslim ez car de dibêjim lê ino însanêk mubaderê neke tu bawer bike ew însanaya Fehm nekiriye ew negihayê wê fehmkirinê ji bo çi hatî vê heyatê. Yanî haşa lillah Xwedê Teala bi hacetê xwarina me em çêkirin ji bo xwarin û vexwarin û raketinê ebeden eveya ne rîsaleta me ye. Ne daleta me ye, ne em li vêya digerin. Em hatine etherekê bihêlin, em hatine tiştekî bikin li vê heyatê sibêg em çûn Ge kes qala me bike bi başî ge rehma Xwedê Teala me bînin. Ge bêjin wella hat eserek li vê dinyê hişt em hatine avakirinekê em hatine tiştekî bikin ge Xwedê Teala ge em çê kirine û em însan kirine di ser melaîketa re Xwedê Teala em kirine xelîfa Xwedê Teala li erdê dibê em qundir vê çîka Xwedê Teala bin heta ke em karibe bimeşînin. Însanê bisilman mubadere ji ku tê? Mubadere wek me got ji qelbê safî tê. Mubadere diddê enaniyetê ye. Diddê edxemiyê û hiqd û hesedê ye. Mubadere ji kê re bi tê bike? Tê biqedimîne. Ji bona ku tu bigihê wê Armanca Xwedê Teala em jêr çêkirine em biheqiqînin. Em hatine avayiyê bikin, em hatine emaretekê bikin, em hatine eserekê bêlin. Seydayê me mewdu'ê mubaderê û xasan mewdu'ê van xutbê me jî tên mewdu'ê mubaderê yanî di tarîxa di min nedîtiye xutbak li ser mubaderê hatî ilim ev mubadere ev xutbe wilo giçê dibe insan pê wahî dibe. Seydayê me Xutban ba xutbê me giş ser zekatê bûn, ser tiştê yanî berê alem giş nas dikin. Bes ke mubadere tu ji alemê re dibêjî tu xutbê di alemê alem dinerin tiştekî nuh heye, tecdîdek heye. Xutba xîtab tecdîd el xîtab dînî heye. Yanî însan nas dike bê ji bo çi hatî vê heyatê. Ka hatî çi rîsaleta wî, wê çi biqedimîne, wê çi bike, wê çi bêje. Yanî însan dibê li ber veya bisekine û xasan tesqîf û dewre û perwerde ji me re gilkî lazim e ji bona îdraka aqilê me veke ke em mubaderê xêrê pirtir bikin ji anha. Belê ke pêxember silavên Xweda lê bi çi awayî rola wî di piştgiriya alîkariyê de hat xuyakirin. Di. mijara kesayet de her wiha ya giştî. Pêxember aleyhi selatu weselam ekber mubadir hatî dinyê. Mubadirê cem Pêxember aleyhi selatu weselam gim qal bikin gelek in. Pêxember aleyhi selatu weselam hedîsek wî heye dibê e'malê salih dibê badiru bil e'mal seb'an. Dibê heft emel hene dibê hûn jêr bikin mubaderê jêr bikin berî ku wext ser wer derbas be. Berî ji wek gotî dem zoriya we bibe an nema bi dest we bikeve. Nema bi dest we bikeve. Erê. Seydayê me hedîsa Pêxember aleyhi selatu weselam hedîsa sahîh dibê hel tentazirune illa fuqren munsiyye. Dibê tu dewlemend î û li cem te heye û tu kari sedaqata bide, tu kari hacetê însanê feqîr bimeşîne û tu kari alîkariyê bike. Ji bo çi tu nake? Tu li bende çi yî? Tu li bende heta ku tu feqîr bibi nema bi destê te derdikeve. Gi nema bi destê derket ew firsetaye ji te çû ew firseta gi li cem te heye gi tu kari alîkariya feqîra bike û tu karî sedaqata bide û tu kari umura bimeşînî û tu kari mubaderê xêrê bike û alem mubaderê ji te qebûl dikin. Ji bo çi tu nake? Dibê tu li bende heta ku tu feqîr bibî. Ku tu feqîr bû ew mubadera tu nema kar wê mubaderê bike. Însanê ge feqîr bû ne mubadera însanê feqîr û însanê dewlemend nabo kevdû. Însanê dewlemend ji bêrîka xwe mubaderê dike, ji dilê xwe mubaderê dike, bi zimanê xwe mubaderê dike û kare mubaderê bimeşîne ji cem xwe. Ema însan ge feqîr bû Însan gi feqîr bû, bi zarokê xwe da keve bi mesrûfa mala xwe, nema kare mubadera biqedimîne. Eva yek ji hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam e. A du da dibê wexînen mutxîye. Wexînen mutxîye. Çi mana xîne mutxîyeyê? Dibê însan tu kare bimeşîne umûr, tu kare mubadera bike umûrê te baş ê. Dibê tu li bende ku tu gewî bibê û tu dewlemend bibê û perê te pir bibin û tu bi şexîlê xwe bibilê, tu bi miamelê xwe bibilê, tu bi ticara bibilê, dibê tê ji bîra bikê mubadera xêrê ku tu bikê ku tu kari bi xêrê bigihîne vî miletî. Tê bi şixulê xwe dakevê. Yanî tê ji bîra bikê. Dibê tu hûn bende veyanê. Yanî dibêje veya yanî ne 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 însanê bi aqil lazim çi firseta jêr hat îstixlal bike. Asisya dibê ew meredin mufsîden. Dibê hîna siheta te li ser te yî. Pêxember aleyhî selatu selam dibêje gi siheta te li ser te yî û qaweta te li ser te yî û tu kare mubaderê bike. Ji bo ji tu nake, tu li bende heta ku tu nesax bikevê, ku tu nesax ket û pê vê seydayê min tu nema kare mubaderê bike. Ew mubadera di wê sihetê, di wê quwetê de gi te nekir, tu nesax bikevê, tu têkevê, tu haletê, tu nema kare, tu nema dihemilînê, cismê te nahemilînê, tu tu nema kare wê mubadera xuta gi siheta te û quweta te li ser te yî, tu wê mubaderê bike. Dibê însan firsetê îstiglal bike, ema ew sihet çû, Tê çilo bike tu nema karê bike û sihet tu carî dewam nake. Însan cibarî wê herê nesaxiyê wê herê îxtiyarbûnê. A çara dibê we heramen mufenneden. We heramen mufenneden. Çi mana wê? Dibê lem yestexil şebabehu fi exdil mubadara. Yani dibêje çi? Dibêje xuta tu emrê te hîna Di wexta mubaderê de yî û alîkarî bi sê te dikeve û mubadere bi sê te de dikeve. Tu li bende çi yî? Yanî dibêjî çi bo çi tu vê firsetê îstixlal nakê heta tu îxtiyar bibi tu îxtiyar bi tu nema kare vê mubaderê bikê. Dibê ev mubadere wê ji destê te here. A pênca dibê ew mewten muchizen. Ew mewten mucizen. Yanî dibê tu giya ser heddê mirinê. Yanî tu li bende mirinê yî heta tu mubaderê bikî. Ku mirin hat, çû giş întîha bû. Tu nema karê tiştekî bikî. Lê ku mirin hat, çû ew heyat hat hilanîn çû. Seydayê me hedîsa Pêxember aleyhi selatu weselam ji me re xwanê dike ku em vê firseta çi firset ji te re hat îstixlal bik. Nebî Mûsa aleyhisselam reviya bû ji Fer'ûn, tirsê de, di xewfê de, di revê de, di helakê de. Reviya yê ji Misrê giyayî Medînet Medyen, çûyî li ber siya darekê rûniştiyê. Neriyê gi qewmek tê li cem bîrekê yê pezê xwe, heywanê xwe av didin û derin. Nebî Mûsa aleyhisselam di vî wed'ê tê de, di vî halê, di vî tirsê de, di vê revê de, di vê tirsa ji Fer'ûnê, tirsê bê girtin. Di wê zurûfî gişî di çûyî mubadere qedimandiyê ji wan her du jina re heywanê wan av dayî. Mubadera xêrê cî jêr tune, mekan jêr tune, zeman jêr tune. Mubadera xêrê hat dibê tu bikî, tu firsetê ser wê ebed tu dibê tu firsetê îstiqlal bikî. Nebî Mûsa aleyhisselam piştî vê mubaderê Şuayb şand pê wî. Nebî Mûsa aleyhisselam vê mubaderê bû xwedî mal û bû xwedî mesken û bû ratibê wî çêbû bi mubaderakê û gelek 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 wek wî. Seydayê me mubadere ne li ser insana tenê bes ne li ser insana tenê yanî ne insan tenê mubadere. Yanî em anha bînin ziman İnşallah. Em bêjin berî em herin wek gotî te anî ziman ne bes mirov tenê vê mubadereyê dikin. Lê belê em ê bên berê naskirina alîkariyê wek gotî sambolek bû ji her kesê oldar e. Tu karê mînaka ji me re bînê ziman Seyda? Belê. Ez dibêjim însanê xetîb û alim, xotaba me û ulema dewra wî a herî giring di vê civakê de ye. Ulema û xotaba û weqif yanî ev mubadere ji wan derketiye û mubadere lazim ji wan derkeve û lazim ew însan daîmen mubadir be. Seydayê me ew Melê gi derdikeve ser menberê dibê mubadere gi jê derkevin. Dibê xwanê bike ji alemê re ino em însanê mubadir in. Em însan xêr ji alemê gişî dixwazin. Em dixwazin civak pêş bikeve. Em dixwazin milet bi seadet bieyîşe. Em dixwazin milet azad be. Em dixwazin her yek heqî wî bigihê wî. Dewra îmam û xetîba eveya dewra gilkî di mubaderê de ye. Heger em vê firsetê îstiglal bikin û em li ser bişixulin dewra xetîb û melle û evî xutbê didin menbera Pêxember aleyhisselatu weselam, Seydayê me her menberek cebhak e. Her menberek cebhak e. Çilo cebhe yê? Tu wan dielimîne umûrê dînê wan û dinya wan tev dî. Ne umûrê dîn tenê yê. Yanî dînê me nedibêjî wê bielimînê umûrê dîn tenê. Ji bo çi Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje eddînu muamele. Manatu ne li mêj û rojî û zekat tenê seydayê me. Dîn muamele yê, dîn exlaq ê, dîn mubadere yê. Tu bisilman bî mucerred tu xetîb û tu îmam ê, dibê tu mubadir bê, dibê tu islahê têxi nav alemê, dibê tu bigere, dibê tu alîkariyê bikî, dibê tu biteebê. Yekî wek Pêxember aleyhisselatu vesselam xuta Xwedê Teala ayet daxist ser wî got qum feenzir. Nema got rehet nema, rehetî nema. Ji me tê xwestin kîjan îmam û xetîbê me, ulemayê me ê dîn nas dikin bibelixîne. Heta Xwedê Teala ji Pêxember aleyhisselatu vesselam dibêje belix ma unzîle îleyk. Fe in lem tef'al fema belligt. Û kesek wek Pêxember aleyhisselatu vesselam Yanî xwaneyê di tarîxê de Pêxember aleyhîsselatu wesselam mubadera xuta ki ji Mekkê hat Medînê ewel mubadera axa beyn el muhacirîn wel ensar. Maşallah. Muhacirîn kî bûn? Muhacirîn ê Pêxember aleyhîsselatu wesselam re hatin ji Mekkê reviyan ji ber Qureyş û ji ber zulma Qureyş eshabê Pêxember aleyhîsselatu wesselam dev ji malê xwe û dev ji erdê xwe û dev ji emlakê xwe û dev ji zarokê xwe berdan û Pêxember aleyhîsselatu wesselam hatin Medînê. Û Ensar êg amintiya xwe Pêxember aleyhîsselatu wesselam anîbûn û Medînê bûn, Ensar bûn. Pêxember aleyhîsselatu wesselam ew mubadera qediman axa beynel muhacirîne wel ensar heta ê Ensar Hiştin gixaniyê xwe bi nêvî bikin li orta xwe muhacirîna. Heta geleka ji wan jinê wan hebûn got em ê hinek jinê xwe berdin em ê bidin birê xwe ê bûye merê ê Pêxember aleyhî selatû weselam ji mubadarakê. Pêxember aleyhî selatû weselam mubadara a Medînê wethîqa Medîna Munewwer Ekber mubadereyê Pêxember aleyhi selatu weselam mubadera wethîqa Medîna Munewwer. Çi miletê li Medînê hebû ji Yahûdiyê xwe? ji mesîhiyê xwe, ji bisilmanê xwe, ji mu'teqedat ê wekî dinê û baweriyê wekî dinê giş li hevdû cemaandin bi mubadarakê ji Pêxember aleyhisselatu vesselam. Hişt ku di orta wan de bibin alîkariyê bi hevdû bikin nehişt yan ji bona ku kesek xeterê neyne ser Medînê ku her yek ser dînê xwe, her yek tuqûsê xwe bimarisîne. Welakin xetera ku hat ser Medînê em ê giş bi hevdûr dîfaa Medîna xwe bikin. Ekber mubadereyê Pêxember aleyhisselatu vesselam kir. Mubadera dinê Pêxember aleyhisselatu vesselam nabêne Ews û Xezrec de bi hezara ji hevdû kuştin û bi hezara hevdû talan kirin. Pêxember aleyhisselatu vesselam hat orta wan sulh xistê bi hezarê însana wê bimrana bi wê herbaya û di nabêna wan de û ser tişnî valatî Pêxember aleyhisselatu vesselam bi hezarê erwaha enqaz kir bi mubaderakê. Û mubadere pir di tarîxê de, di tarîxê de hatiye dibêje Zubeyde pîreka Harûn Reşîd mubadera kir li Mekkê. Ji heremê Mekkê saqiyek av, cihokek av û çêkirin heta heremê, heta meşairê heram û heta giya çiyayê Erefê. 1200 salî ev cihoka avê Hecac ya jê ava xwarî bi mubadarakê ji Zubeyde ji jinekê pîreka Harûn Reşîd. Seydayê me mubadere di tarîxa me Îslamê de gilkî pir in. Heta me got me qala mubadera ne bes însan tenê, mubadere heta heywana jî mubadere kiriye. Em ê înşallah bînin ziman. Wek ana te behs kir, dema ku gêrikê bi çava dît. Ji xwe em li milê me em dibê mîro, belkî li milê we dibê gêrgêrik. Dema gêrikê artêşa Hezretê Silêman silavin Xuda lê û li pêxemberê me û li temamê pêxembera bin dît ku artêşa Hezretê Silêman bi mil wa de tê. Dengê xwe li miletê xwe kir, ew haşiyar kirin. Ku hay ji xwe bin derbasî malê xwe bibin. Derbasî malê xwe bibin. Berî ku Hezretê Silêman û artêşa wî bêhemdî pê li we bikin. Evaya çi jê tê fêmkirin Seydayê me? Seyda Xwedê Teala wek me got Xwedê Teala însan çêkir û heywan çêkir û Xwedê Teala her yek jî li gor fikra wê li gor armanca wê ev mubadera givê gêrgêrîka biçûk ge kir cem xuta cem Nebî Silêman aleyhisselam xuta ge ew eskerê xwe hatin wê ser memleka wan re derbas bin û hayê wan jê tune. Ev mubadere kir vê gêrgêrîka biçûk vê heywanê mubadera kir ba qewmê xwe kir got têkevin mesakinê xwe têkevin memleka xwe got Nebî Silêman aleyhisselam û cunûdê xwe wê bên derbas bin hayê wan jê tune me nabînin. Bêhemdî. Bêhemdiyê. Wê ser me derbas bin wê me gişa bikujin wê me gişa bihetimînin. Bi mucerred em mubadera qedima di hezarê erwahê van cinûdê cinûdê Xwedê Teala van gêrgêrîka enqaz kir bi mubaderakê. Seydayê me ji xeynî ve ya a Hudhud a Nebî Silêman aleyhisselam Nebî Silêman aleyhisselam civîna wan heywanata gişa çê kirine rî ku Hudhud xayib e nexwanê ye û tu Îzin neqedimandiye. Nebî Silêman aleyhisselam ba kir ku ka Hudhud kanî li ku yê? Hudhud çû mubadera qedimand Hudhud qewmekî kamil, qewmê Belqîs û qewmê wê û ew miletê wê giş hat cem Nebî Silêman. Nebî Silêman jêr got çi tu xayib bû? Got ya Nebîullah, got qewmek heye, got îbadeta rokê dike û îbadeta Xwedê Teala nake. Got qewmekî kamilê jê şawan ji miletê wan jê yanî Medîna kamilê qewmekî kamilê mubadarakê mubadara Hudhud qewmekî kamil ket dînê Îslamê dînê Nebî Silêman aleyhisselam û hatin ser dînê Nebî Silêman û bû misilman mubadere seydayê min mubadere ne bes ji insana tê xwestin mubadere ji hemû kesî tê xwestin tu çi zirûfî de bê tu li kû de bê Çi bi ter çê bibit bê tu mubadera biqedimîne. Lê îno mubadere înqaz e. Însana ji wê texellifê derdixe. Însanekî her yekî digîne heqê wî. Her însanekî dike armanca xwe. Însan di şiirê ino însanê Xwedê Teala ew çêkiriyê û xilqê Xwedê Teala yê Xwedê Teala ev sîfet xistiyê yê, ew keremandiyê. Ji bona xwanê bibê ino Xwedê Teala ji bo çi em çêkir, rîsaleta me çi yê? Seydayê me gelek însan hene tu ji wan sewal dikî tu dibêjê ji bo çi tu çêbûyî? Û ji bo çi Xwedê Teala tu şandî vê de? Çi rîsaleta te yê? Lî-innu ew seqafeta dînî xweşik çênebûyê, ew seqafeta me yî am, seqafeta gi ji bo çi rîsaleta min li vê heyatê çi yê? Heger ez nas bikim, ez hatime çê, ez gişî zê nas bikim. Ji bo çi? Îmamê Şe'rawî dibêje, dibê îza erefte Allah, erefte kulle şey. We îza lem te'ref Allah, lem te'ref kulle şey. Ji me re lazim e gem Xwedê Teala nas bikin. Ge me Xwedê Teala nas kir, me giş nas kir. Ama gem Xwedê Teala nas nekin, seydayê me li qusûrê nenere me tiştek nas nekiriye. Me xwe nas nekiriye. Me xwe nas nekiriye. Em wilo di cismê xwe de, wilo li cismê xwe binerin, em li xwe binerin, em nizanim ji bo çi ne. Bes ge me Xwedê Teala nas kir û me rîsaleta Xwedê Teala û çi qesda Xwedê Teala yê em çêkirin û em şandinê Ser vê erdê û em ji me re giş heyîandiyê û giş sexirandiyê. Ji bo çi ji me re çêkiriyê? Dibê em nas bikin. Gi me nas kir, em ê gişî nas bikin. Ema gi me nas nekir ji bo çi em hatine vê heyatê? Tu bawer bike ne mubadere ji me derdikevin û ne em zanin rîsaleta me li ser vê erdê çi ye. Bawer bik ji xwe tu Tu di pesin ê Hezretê Silêman û Hudhud û ew gêrika ku miletê xwe aşyar kir, te tiştek wilo anî bîra min û dema te got ku me Xwedê nas, em Xwedê nas bikin, em her çî nas dikin. Gotina Hezretê Şe'rawî bû rehma Xwedê lê be. Lê belê te wilo çîrokek wilo anî bîra min, ez nata bêheme wilo wek alîkarî ke te bikim ez ê bêjim. Dibê Hezretê Silêman silav li Xweda lê bin û li pêxemberê umetê bin, ew û çend şêwirmendê xwe di rê de dimeşiyan, leqayê darekê hatin. Meyzandin çar çivîk, çûk, li ser wê darê ne çîv çîv awayê. Wilo tiştekî balkêş e. Bi hesekê bilind dixine çîv çîv, Nebî Silêman wan meyzand û keniya. Ê şêwirmendê wî dizanin ku Nebî Silêman Xwedê Teala kerem pêr kiriye, ji zimanê heywana jî fêm dike û bi war jî diaxive. Ev ji wa mucîzatê ku Xwedê Teala dabûn Hezretê Nebî Silêman. Dibê gotiye ya Nebî Xwedê tu zimanê va çivîka fêm dike, dikarî ji me re şîrove bike bê dibêjin çi? Got wellahî ev çivîk Tiştekî dibêjin mirov jê dilahî dimîne. Înhum yequlûne ecebe. Tiştekî dibêjin mirov jê dilahî dimîne. Got ew çûkê yekemîn ê pêşî got dibêje xwediya min Xwedê Teala ev qa mirov çênekirane. Got êdî tirê dibêje xweziya min got Xwedê Teala wextê ew çêkirin nas bikirane bê ji bo çi hatine çêkirin yanî. Îran Sîna dibêje, Xweziya min dema ku Xwedê Teala ew çê kirin û nas bikirana bê ji bo çê çê bûne li wî tiştî xwedî derketana. Belê. Goya çara dibêjin xweziya min dema ku Xwedê Teala ew çê kirin û nas kirin bê ji bo çi çê bûne û li wî tiştî xwedî derketana û bi kar bianiyana nêta wan jî ji bo Xwedê ba. Belê nêta wan ji bo Xwedê ba. Yanî bi rastî jî te îro wilo te baş hestê me labitand. Te xeleka me bi awakî zengîn kir û bi rastî jî beşdar jî ana wek gotî moralê we di va gotinê te yî xweş de bilind dibin û ez bi hêvî me ku kesê li me beşdar dibe ewaya wek gotî li pêşiya wek gotî ji nefsa xwe de dest pê bikin û berî her kesî dest bi riya xêrê bikin û dest bi karê pîroz bikin dest bi alîkariya civakê re bibin. Lê belê quwêtî û weqf ji wan amûr in ku ola îslamê berê mirova di dê de lewra tiştne pîroz in jê hez dike. Tu çawa dibîne vê yekê û bi çi awayî mirov karibe? Destê alîkariyê xurtir bike di vê mijarê de. Gelo mînak hene ji va mubadaratê weqfî de? Seydayê me weqf mubadara welhemdulillah geleka diqedimîne û em dibînin di vê Mentiqa me de şimal şerq Sûriye de mubadarenî gelkî xêrê tên bi cîanîn. Seydayê me wek tu zane mubaderê xêrê du cemîyat hene mubaderê xêrê gelkî ji me re qedimandin û em ji wan gelkî em dixwazin em navê wan jî bînin ser ziman. Hereket el Mujtema el Îslamî el Kurdistanî û Mala Kurdan ev her du cemîye evana alîkariya me dikin, evana zarokê me yê Ewropa ne, evana miletê me yê Ewropa ne, ahlê xwe ji bîra nekirine, ji me re dişîne ji bona însanê feqîr, însanê muhtac, ji bona 400 serî pez ji me re şande di vê eyda qurbanê de û giha însanê feqîr, însanê muhtac, însanê bi hacet. Û wek em dibînin mu'temerê me Îslamî Demokratî anha ge em jê çêbûne em tê di kar dikin, mu'temerê me Îslamî Demokratî daîmen mubadera diqedimîne. Mubadarak jê yanî divê dawiyê diqedimand mubadarak gelkî xêrê ye, mubadarak gelkî baş e û em li ber sekinin û milet gişî li ber sekine. Mubadera paqijkirina beledê xwe. Paqijkirina beledê me ji me tê xwestin. Mubadere ji Mu'temer el-Îslam el-Demokratiyê û cemî'ê muesesatê wê li beleda li mudina tebiqînin û em xwe ême li cem me înşaellah ême em tifiqîne em ê jî bimeşînin înşaellah. Seydayê me paqijbûn ne bes paqijbûna şaria tenê ye. Paqijbûn dibê ewilî em dilê xwe paqij bikin. Her bijî. Dilê xwe em paqij bikin. Gi dilê me paqij bû wek Pêxember aleyhi selatu weselam di hedîsê dibêje Ela inne fil cesedî midghe îza fesedet fesedel cesede kullehu we îza salahat salahal cesedu kulleh. Seydayê me gi dilê me paqij bû ev cewarihê me gi dilê me paqij bi çavê min nezra xerab nema nere. Gi dilê min paqij bi zimanê min gotina xerab nema dibêje. Gi dilê min paqij bi ez ê xêrê ji hevalê xwe re bixwazim, ez ê ji xêrê ji Silmana re bixwazim, ez ê xêrê ji mileta gişa re bixwazim. A herî muhim gi dilê me paqij bibe. Dilê insan zeng digire û ew zengeya nare illim bi zikra Xwedê Teala. Xwedê Teala dibêje ranen ala qulubihum. Ran yan ran zeng digire. Ew zengaya bi çi derê dibê? Ela bi zikrillahi tatmeinnel qulub. Bi zikra Xwedê Teala, bi taeta Xwedê Teala, bi îbadeta Xwedê Teala, bi naskirina Xwedê Teala ew dilaya paqij dibe. Seydayê me gi dilê me paqij bû, wê cesedê me giş wê rast bişixule. Ama gi dilê me wellahî dilê me paqij nebe, tu çilo bavê jî xerab e. Dilê paqij dihêlê em nefsa xwe paqij bikim. Min nefsa xwe paqij kir zê mala xwe paqij bikim. Ez ê zarokê xwe paqij bikim. Ez ê hevjîna xwe paqij bikim. Ez ber deriyê xwe paqij kim, şari'a xwe paqij kim, em ê gişê paqij bikim. Heger her yekî ji me xwe tenê paqij kir, Seydayê me em ê gişê paqij bibin. Gurr û buxd û hisd û heqd û û ev tişma tiştê wilo valatî tiştê gi Xwedê Teala ji me re gotiyê dûrî wê herin wela tebaxidû wela tehasidû em dûrî wan herin em giş mubadere ne. Bê mucerred tu derdikeve ser menberê tu ji wan re tişkê xwanê dike umûrê dînî ew dunyewî tu mubaderê ji wan xwanê dike ev eveya dilê paqij jê lazim e. Gotina ji dilê paqij derkeve digê dila. Ema gotina ku ji dilê ne paqij derkeve nagê dila. Seydayê min. Dikeve guhê rastê di ê çepê derdikeve. Di ê çepê derdikeve û û ew insanaya li ber nasekinê. Ew insan çilo li ber nasekinê? Lê ino ne ji qelbê ew insanê ku ji wan re dibêjê ne ji qelbê wî derdikeve. Ew insan ser xwe natebiqîne heta ku xeyrî wî jê yeqîn bike. Ema insanê Ge ew xwedî bawerî be, xwedî îman be. Îtîqada wî hebe, dilê xwe paqij bike, ji bisilmana re, ji fila re, ji yahûdiya re, ji yezîdiya re, ji hemû kesî re. Seydayê me mubadere ne ji bo bisilmana tenê ye, ji hemû kesî re ye. Ev mentiqa me anha em tê de gi mubaderê me hebin, ev paqijkirin ne ji paqij ne bisilmana tenê, ne ji erab bisilmana tenê tê paqijkirin. Şari'ê beled giş tê paqijkirin ji me re û ji gişa re, ji mentiqê gişê re ye. Xêr digihê mentiqê gişî. Yanî yanî tu tiştekî gotine yanî heta Xwedê Teala dibêjî el kelîmetu teyyibe ke şeceretun teyyibe şeceretun teyyibetin esluha thabitun ve fur'uha fis-sema tu'ti ukulaha kulle hînin biizni rabbiha. Ji xwe lê bine bê Xwedê Teala çilo teşbîh dayê gotine xweş bî mucerred tu bikê wek darek xweş e timî fêkiyê wê heye sîka wê heye timî şîn e kêfa te jêr tê Keşeceretun teyyibe esluha sabitun ve fur'uha fis-sema tu'ti ukulaha kulle hîn timîn semerê wê heye û ji xwe lê bine gotina heta gotina nexweş ne mubadere heta gotina nexweş şeceret kelimetun xebîse ke şeceretun xebîse ijtüsset min fewqel erd ve ma leha min qerar yanî subhanallah ew dare ne sîka wê ne fêkiyê wê yanî kes îstîfadê jê nake heta gotina xweşik Mubadereyê. Berê te anî ziman te spaseya spasiya mala Kurdan û ya dîtirê navê çi bû? Hereket el-Mujtema el-Îslamî el-Kurdistanî di Ewropa de ye. Em jî ke wek Qenata Rojava bi navê bernama me û bi navê Qenata Rojava em jî spasiya wa dikin. Her wiha em spasiya Komeleya Aştiyê li Qamişlo Ku vê eydê bi sedê peza gurandin û dikarî bêjî bi hezarê peza gurandin û li derdorê Qamişlo û bajarê Qamişlo hetanî bi Hisiça, hetanî bi Dêrikê, bi Amûdê, bi Dirbêsiyê, li gundan, li guştikî belav kirin. Em spasiya wa jî dikin. Wek gotanî ziman em spasiya Kongira Îslama Demokratî jî dikin. Ew wek gotî ew gavdana. Ew gavdana ku wek gotî dest pê kirin kolan û sikakê bajêr malaştin û paqij kirin û hêviya min ji Xudanê Ezetê ku bibe mîna ku her kes ji me bi va kesa haşyar bibe û her yekê ji me jî ji nefsa xwe de dest pê bike û wek gote anî ziman jî Seyda Go dilê mirov paqij be, wê dilê mirov vala be, hiqd, hesed, buxd, ev temam ucûb, riya tê de peyda nabin. Ew dilê paqij bêguman wê ji civaka xwe hez bike, ji derdorê xwe hez bike. Bêguman wê ji cîranê xwe hez bike. Bêguman wê ji welatê xwe hez bike. Dema ku te anî ziman dilê me temama paqij be, em ê welatekî paqij bin, civakekî paqij bin, civakeke hevgirtî bin û dên û bala xwe bidê. Ew mala ku paqij be mart û pişk xwe lê nagirin. Ebeden, belê rast. Û ew civaka paqijî dijminê wê civakê derbê lê naîne ku cihê xwe tê çê bike an derfetkê bibîne ku derbasî tê de bibe. Lora ew civaka paqij wê miletê wê miletekî welatparêz bin, ji hev hezkirî bin, ji welatê xwe hez dikin, wê hevgirtî bin û ew civaka hevgirtî dijmin Cî nabîne an derbê lê naîne ku derbasî tê de bibe. Lê belê em bi dawiya xeleka xwe diçin Seyda. Bi rastî karê pîroz û paqij rengê wê hene. Ti karê hina ji wa ji me re bînê ziman? Seydayê me karê pîroz û paqij ji me giş hatî xwestin û karê pîroz navê wê karê pîrozî yanî karekî gi xêra wî digê vî miletî gi alîkarî gi însanekî karibe alîkariya bike însanekî karibe di vê wexta me yê teng de sedaqata bide alîkariya însanekî bike wek pêxember aleyhi selatu weselam dibê dibê en emşî fî hacete exî Exin lî, yanî dibêjê xêrtirê ji mehekê ez îhtîkafê di vê camiyê de bikim. Seydayê min ji bo çi Pêxember aleyhî selatû weselam wilo gotiye? Pêxember aleyhî selatû weselam mehekê kamil di camiyê de îhtîkafê bike fêda wî nake kesî. Yanî di camiyê de ji xwe re dike, orta wî Rebbê wî de ye. Bes ge haceta birê xwe meşand. Haceta insanekî meşand, Xwedaki dibêje men kane fî hacete exîhî kane Allahu fî hacetihî. Ji bo wê hacetê ew haceta ku wî insanî meşand, bi xêrtir e îbadetê tu bikî, tu di camiyê de bi şev û ro tu fêdê li tu miletî nakî. Seydayê min dînê me ne di dirê camiya tenê de ye. Dînê me ji derva camiya ye. Dînê me gi ez û birê xwe li hevdû bin, ez û xwe xwe li hevdû bin, ez sîlete rehm biwesilînim, ez cîranê xwe re baş bim, ez ji hevalê xwe re baş bim, ez bi yekî ştexilîm, ez bi gotina xweş bêr biştexilim. Seydayê me çi fêda wê li mêjê heyî gi tu di sefê ewil de bê û ku tu birê xwe ji hevdû xeyîdî bin qatim rehm di orta we tune bê. E'malê xêrê pir in Seyda yanî û xasan di vê wexta me de feqîr pir in û însanî bi hacet pir in û gelek nesax hene gelek însan zêdeyî qaweta wan û di vê xela de yanî ev tiştê çêbûye derman buha bûye dektor buha bûne gelek feqîr hene feqîr in û nesax in. Musîbeta wan î feqîriyê ne bes e, musîbeta nesaxiyê bi ser wan tê. Seydayê me her yek ji cem xwe guriyê tiştekî ji cem xwe biwefirîne û bide bi rabtak nan bide malek feqîrî yetam wê çi qendî xêra wê hebe. Wallah nayê hedê wesfetê. Em ê çi qendî em ê bibin kafilê li yetîm. Yanî seydayê me li qisûrê nene yanî insane hene Sê pakêta di rokê de vedixwin. Sê pakêtê çixare di rokê de vedixwin. Ge heqê pakêtkê tenê biwefirîne 6-7000 wereqe û bide bi du rebte sê rebte nan û bid malek yetîm. Tu zan dibi kafilê yetîm? Û Pêxember aleyhi selatu weselam bê ene kaf ene we kafilê yetîm kehateyn. Maşallah. Çi xwendî xêra yê perre. Seydayê me deriyê xêrê vekiriyê. Bes em nefsa me ne muheyye eg em bikin. Em ê rûnin heta yek bêj me bixwazê. Na, ev ne karê me ye. Dibê em rabin mubadere bikin. Ma ji bo çi mubadere ye? Ji bo em rabin mubadere bikin. Welew insanek ciyê wî heye û xweş û rast û li mekteba xwe ye. Bes welakin derkeve şari'ê bibîne insanê feqîr, insanê muhtac li wed'ê alemê bihisê, bihisê inu vay insan ne hene bi hacetê rebtak nanin. Bi hacetê elbak dermanin. Û seydayê me yanî bi izna we bê ez dixwazim ez vê gotinê jî bêjim em hê hatine vê dirkê û ez şukra qenatê Rojava televîzyona Rojava li cem me bi xwe li cem me li Dirbêsiyê yanî elhemdulillah yanî ê xêrê pir in û feqîr jî pir in yanî alîkariyek gilkî baş tê kirin xaseten ji ê seretanê re. Kîjan nesaxê seretanê bi navê xwe li cem me secilîne bi navê Cemîye Selam El Însanîye a munbethiq ji Mu'temer Îslamî Demokratî. Erê Komeleya Aştiya wek gotî ya ku cih û devera wê di bin siya Kongira Di bin siya Kongira Îslama Demokratî de ye. Navê wê Cemîye Selam El Însanîye ye. Di bin siya wê de em karekî pîroz ez dibînim karekî pîroz e. Yanî her mehane yanî teqrîben 60 însanê feqîr em bi derman dikin. Maşaallah. Em wan derman dikin, dermanê wan didin wan ne lîqayê tiştekî em mecanen didin wan fail xêr heye, însanek heye xwe dayî ber. Wekî dinê a du da ê seretanê ê nesaxê seretanê xwe em her heyvane Em alîkariya wî dikin 300 hezar wereqe em didênê yê. Ê navî wî misecel bil cem e. Em dixwazin em mubaderaya yanî bibe mînak. Mînak li şîmal we şerq Sûriye Rojava gişî dê gil ser bişixulin ev hevalê me di cemiyê dê welew ne cemiyê de bi însankê adî bi mubaderakê bike. Her yek û ji cem xwe de seydayê me yanî çi mişkila wê heye giz herim seydeliyekê Ez û xwediyê seydeliyê bitifiqin inu di di usbu'ê de sê der sê feqîra bi derman bike belaş. Yanî çi çi mes yanî çi mişkila wê heye. Bes em naherikin seydayê me gelek mubaderê xêrê hene û miletê me miletekî xêrxwaz e û feqîr li cem me hene bes subhanallah em naherikin em mubaderê naqedimînin. Hêviya me ji Xwedê ku miletê me heçê ku ana li me guhdar dike. Hestê wî haşyar bibe û her yekê ji me de ji dama xwe de dest bi vî karî bike û bera li benda kesekî nemîne ku jêr bê heydê, bera ew ji dama xwe de dest pê bike bele Seydayê Hecî Elî Resûl. Serokê Encûmena Olî ya Serêkaniyê em gelekî spasiya te dikin ku tu îro li me bû mêvan û bi rastî jî te xeleka me zengîn kir bi va ayet û quwêtiyên pêxember her wiha bi haşyarkirinin xwe em gelekî spasiya te dikin ku tu li me bû mêvan. Hûn sax bin û Xwedê Teala ji we razî be înşeallah û Xwedê Teala înşeallah me gişya bike ehlê mubaderê û ehlê xêrê û Xwedê Teala me têxe cîkî em karibin alîkariya însanê feqîrî muhtac ê bi hacet bikim haceta wî bimeşîne ji bona wek hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam li ser me bê tebiqandin û ez şukra we dikim û ez şukra televîzyona Rojava dikim. Û hûn sax bin û tim û tim hûn hebin. Û selamu aleykum we rahmetullahî we berekatuh. Belê beşdarin hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe. Hetanî bi xelekeke nû û mijareke nû hûn di xêr û xweşiyê de bin. Û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.